Demsal zivistane. Di maleke Kurdan de amadekariya xwarinekî heye. Xwarina zervetena pîvazana ku li herêma Dêrsimê tê çêkirin, bi tema xwe ya xweş û şêweza xwe ya taybet a çêkirinê di vê bernameyê de dibe mêvanê rengên welat. Çandeke xwarinên Kurdistanê ya xweser heye. Hin xwarinên wê li hemû herêmên welêt têne çêkirin. Lê hin xwarin hene ku tenê li hin herêman têne çêkirin. Her wiha li hin herêman jî gelek cûreyên xwarinê yên xweser hene û ew herêm bi taybetî bi xwarinên xwe yên balkêş têne zanîn. Yek ji wan herêman jî Dêrsim e. Li Dêrsimê û bajarên derdora wê gelek cûra xwarinên ku li vê herêmê têne çêkirin hene. Her çi qas Dêrsim bi xwezeya xwe ya dewlemend û çanda xwe ya xweser were naskirin jî, sofreya wê jî têra xwe dewlemend e û hêjayî behskirinê ye. Heke mijar xwarinên herêma Dêrsimê be, yek ji xwarinên ku pêşî tê bîra mirov zervetena pîvazan e. Ev xwarina xweş û xweser ji bo herêma Dêrsimê pir taybet e. Ji ber vê yekê di vê beşê de mijara me zervetena pîvazan e. Berî ku em dest bi çêkirina xwarinê bikin, divê tiştên ku dikevin nav xwarinê bên gotin. Ard, pîvaz, avbacan, gûz, biharat û rûn divê li ber destan amade bin. Jinên kedkar têra malbatekî ard berdidin nav teştê. Li gor wî ardî xwê berdidin navê, avê lê zêde dikin û dest bi strandina hevîr dikin. Demekê hevîrê xwe distirin û paşê cilikekî diavêjin ser de ku hevîr tiş bibe. Vê navberê de amadekariyên navika xwarinê dest pê dikin. Çend kesek dest bi qeşartina pîvazan dikin. Divê neyê ji bîr kirin ku pîvaz yek ji taybetiyên girîng ên vê xwarinê ye. Pîvaz çi qas zêde bin, tema wê ew qas xweş e. Ji ber vê yekê di amadekirina navika xwarinê de gelek pîvazan amade dikin. Pîvazên ku têne qeşartin bi kêrên mezin tên hûr kirin. Perçeyên pîvazan divê ne mezin bin ku di nav rûn de xweşik sor bibin.
Rûnê di tawê de li ser agir sor dibe. Paşê pîvazên ku hatine hûrkirin dikevin nav rûnê sorkirî. Bi alîkariya kevçiyekî divê pîvaz her werin tevdan ku neşewtin. Piştî ku pîvaz hinekî nerm bûn, vê carê avbacanê û biharatan jî berdidin nav tawayê. Heta ku pîvaz têra xwe sor bibin û nerm bibin têne tevdan. Ji aliyek ve jî kesekî din guzan ji qalikê wan derdixe. Bi qasî nîvê pîvazan guz jî têne hûrkirin. Guzên ku hatine hûrkirin berdidin nav pîvazên ku ne gelekî germ in. Heta ku guz di nav wan de bibin têne tevlihevkirin. Girêkên hevîr amade dibin. Pêvajoya herî bi kelecan dest pê dike. Di vê pêvajoyê de divê du sê kes alîkariya hev bikin ku ev kar zû ji ber wan here. Jinek li ber depê hevîr rûniştiye û hevîr vedike. Jineke din tepsiya gilover a firnê amade dike ku hevîr bike navê. Vaya hevîrê hatî vekirin amade ye ku bikeve nav tepsiyê. Li ser tepsiyê xweşik tê raxistin û nawika ku hatiye amadekirin bi kevçiyan berdidin ser hevîr. Ev pêvajo heta ku tepsî tije bibe berdahan dike. Helbet tijebûna tepsiyê li gor ziravbûn û stûrbûna hevîr jî diguhere. اون خیراتنا گنده ما هورسی ناوی من سیبله اون şey meyro zırpatı pizza vampat pizza bخوام هور کر قورمش کر ondan sonra ben salça malça kır ben hebiri kır koy kır of kır ben kat bekir pizza bخوام ben güçlü artıştım hazır kır kat kır ortaya
ناوت اوکی فرنه وی آوایی دو سه تپسی تین آماده کرن و جاری جی بجاندنا زروتانا پیوازان دست بید که حتی که هویر تیرا خواه سور ببه و رونی دناو ده بچقچقه دفرنه ده تی بجاندن. هاته وی پیواجوی هر کس او صاحبی دیگه کو اف خوارن وی وکی بورکان ورا خوارن. لیجخوا تایبتی وی خوارنی جی او کو پشتی کو خوارن ده بجه دناف تپسیه ده بکیران ته پرچه کرن حتی کو خوارن ده به پچ او باری. هری داوی جی بکفچیان زروتنا پیوازانا کو وکی ترشک تف لحف بوی برددن ناف سینیان. جناو هرمک چیایی جناو چندک خواسر خوارنک بالکش درکت پیش بریمه. لگل طعم خواه خوش به شواز خواه طایبت آچه کرنی جی بالکشان سرخواه. بوی آوایی زروتانا پیوازان بو خلکه که رنگین ولاد و جی خواه گرد.